Kulîlkên Kurdistanê li xwendingehê vedigerin, mamosteyên mala xwe hembêz dikin. Zarokên xwedan pêdiviyên taybet jî bi heman şêwe li vêrê bi xwedan in. Ta temenê 18 saliyê li vî xanî de dihêne bixwedankirin. Ew zarokê ku kesekê xwe nebîtin, kesek lê nebîte xwedaniyan, malbatê wan dê bavê wan jêk veqetiyayîne, em wan zaroka vedihewînin dev. Vekolerên civakî hemî hewlekê didin aramiyê li dev van zarokan peyda bikin. Heke me zanî ku haletê ji kontrola me derket, em raweneyê nûjderê derûnî dikin. Karmendek dibêjîtin pêdiviya xwarin û vexwarin û serûberkirina zarokan pêşiya her tiştekî bîtin. Welo çi co kes na cihê dey baba nagirît bes elhemdulillah heta radekî me ew tiştê kirî ke bêjine me da yanî heta dibêjine midîrêt me bab. Bi heman şêwe zarokên Kurd di avahiyekê taybet de dijîn, pêdiviyên jiyanê û dem bi ser vebirinê bo dabîn kirîne. Hestê wan ê derûnî wekî dînî in yên me nav civakî de. Ev e gelek zehmettir in. Bes po sinîlên nûke jî bi zehmet e her yekî şiloyekê têtin û zehmet jiyana borî nav mala de cihatiye êre jî bi kartekineke zehmet a lêkeftî. Karmendek van zarokan bi zarokên xwe nêzîktir jî dibînîtin. Berdewam sexbêriya wan diketin û zora pê dilxweş e. Va biçikê dibê semyan deynim wek biçikê dixwe. Pitir îhtîmama min ser wa ye yanî ji koşiyê mal biçikê me bixwe. Kêm zarok nebin yanî hez ji vêrê nekin. Hema çi hatî nevê ji vêrê biçit wisa. Yanî derûnê mirovî aram e tu zanî tu xizmeteka mirovayetî dikî ya xêr ya erkekê niştîmanî aynî. Her çi daxwaziyeka ev zaroke bikin bo tê tevcih înan. Bi tenê êk daxwaziya wan asteng û dilnexweşiyê li dev rêveber û karmendên rêveberiyê dirist ketin. Tenê yek daxwaziya wan em neşêm cih bînin. Ew jî wextê gelek car em çîne wêrê dibêjin ka dayika min ka bavê min. Ew tê nebît her tiştê we bivê di jiyanê de ez sozê dem hindî ez vêrê bim yek kêm wesîlê û lê nîne jî elhemdullah. Li parêzgeha Duhokê 139 zarokên bêsemyan hene. 115 bi şêweyê likandî anku li dev kes û karên xwe dijîn lê mezaxtina wan ji layê Rêveberiya Çavdêriya Civakî ve ye. Her dîsan du xanî ji bo zarokên dîtir yên bêsemyan ku pênc zarok ji wan kur in û du xaniyê kuran de dijîn. Her dîsan 19 keç di xaniyê keçan de dijîn ku bi navê xaniyê Mendûyê Berniyas e. Ev xaniyê henê hatiye avakirin ji layê xêrxwazekê bajêrê Duhokê ve. Du avahî bûyne dergehek ku êdî jiyana zarokên bêsemyan nebîte qurbanî cad û kolanên bajêrê. Peyman Berwarî Var Media Duhok.